Hewniştîmaniyên navçeyên sinûrî bêzar bûyne ji wê rewşa necêgîra li devera wan heyî. Di îsal de parêzgeha Duhokê zortirîn ziyanê di agirberbûnê berkeftîne û piraniya wan jî yên deverên sinûrî yên qeza Amêdiyê bûyne. Egerê serekî jî bordûmana firokên şeriyên welatê Tirkiya bûne. Vê gavê jî teyara mistemirê ser menteqe hemî hat sotinê, çi tişt nema, rezê xelkê sotin, kezwanê xelkê sot, darê xelkê sot, hemî tişt sox. Teqrîben zeraro lê bî, gele zerer ji kul menteqê bûyî. Hemî menteqo jî, li menteqo berava jî hemî erda. Xwedî manê PKK li were xelkê Tirkî jî teyarê Tirkiyê têne ser min qereton yê sojin. Meselen remyê lêken dê sojin. Dîsan xelkê navçeyên sinûrî pêvajoya aştiyê derd û derman dibînin ji bo kêşeyên Bakurê Kurdistanê û Tirkiya. Çunkî her derzeka dikevîte pêvajoya aştiyê hawniştîmanî li Başûrê Kurdistanê rastewxo bi ser û saman baca wê diden. Û sebebê reîsî jî herê her pkk û Erdogan ev Tirk yanî hikmeta we ew pêvajoya aştiyê ne bire serî. Yanî ne we pêngavê baş avêtin ne we pêngavê baş avêtin û sebebê reîsî jî ma ew her ew bûne û xelkê me aware bû derbeder bû. Tu dibînî feqîra hatine ve dûkê tu dibînî muaş jî nînin û tune dikirê ve. Li gorey amarên Rêveberiya Bergiriya Şaristaniya Duhokê, di îsal 1982 rûdanên cûrewcûr rûdayne û zêdetir ji 800 ji van rûdana yên agir berbûnê bûyne û digel sotina 41 hezar dûnemên erdî. Rîdanê di ev sala ev ê di peyda bîn daristan û pîşûpelek hatîne sotin pitirî ya 41 hezar dûnemê di erdî hatîne sotin di ev sala de bi taybetî li demê va firokên Tirkiya burdumana deverê kirîn. Ev sala de 29 kesa giyanê xwe ji dest daye ji van 29 kesa heşt kesa jî giyanê xwe ji dest daye bi sotinê. Êk jê pêdiviyên giring bo rêgirîkirin ji sotina berdewama aqar û navçeyên çiyayî li sinûrê parêzgeha Duhokê û Başûrê Kurdistanê firokên agir vemrandinê ne. Li eve ji sala 2007ê daxwaziya bergiriya şaristaniya Duhok bo kirîna firokên agir vemrandinê nehatiye bi cih înan. Di îsal de sereray qeyrana darayî ku li tevaya Başûrê Kurdistanê girtî, welatiyên navçeyên sinûriyên parêzgeha Duhokê jî ew ên bi jîwa jiyana xwe ji bo darên kezana û xudankirina mêşê di hingivînê xudan dikir, balafirên şeriyên Tirkiya ew jî lê qedexe kir. Karwan Elî Rûdaw, Navçeya Amêdiyê.